ji bo xweparastin jî vayrosê korona wekû hemû deverê din yên Kurdistanê li qeza Şêxan jî reşandina dermanê dijî vayrosê korona ji lê du xwebexşên devera Şêxan û li dîvstanderên Rêveberiya Sexlemiya Şêxan hate reşandin. Kam dermanê dijî vê vayrozê vê koronê raşînîn welatê xwe parêzîn, qeda xwe Şêxan parêzîn vê tiştî. Belê em hêvîdarên jî çi xelkekê evê dîbet malet xwe da rîn te xarê nederkevit. Em jî mecbûrîn em derkeftîn bo harîkariya xelkê xwe bikeyn, menteqa xwe bikeyn, ewdiya xwe bikeyn belê. Wekî dî jî bo vî dermanê em ê tiraşînîn dî rênmayînê siha qeda Şêxan em ê tiraşînîn. Gel me harîkarên gel bejê polîsa hatino çonê yê şortê gel me harîkarin. Rêveberê Sexlemiya Şêxan reşandina dermanê dijî vayrosê korona heta radekî baş dê deverê ji vayrosê korona dûr ketin dîsan çendîn rênma dane diyar kirin bo welatiyan da ku xwe parêzin jî evî vayrosî. different من وزارة التندرسي و بيجن WHO يا رخرة سغلمية جهاني كو اف درمانا بيتا رشاندن الجهن قشتي وجهد قلبالة غوان اجبر اف درمانا فيروسي تكوجت حتى صدا هشتي بينجج فيروسي تكوجت ويدي شك بكتيريا وان شك ناهلت اجبر انه موضوع كورونا باشترين تشت ام بكين بو خلك الجهد قلبالة غو هاتو تشو ام في درماني براشينين تایبەت ئەو بێژین کەمپا و جهێکی هەبێتی قەلەباڵغ بێت. قایمەقامی قەزا Şêxan jî serdar Şêx Yehya mafeya qedexekirina hatin û çonê dide diyarkirin û dîsan daxwazî ji devaya xelkê Şêxan diket ku pêgiriyê bi rênmayên hatin û çonê bikin. حقیقت ئەوە دیارە هەشیارەکی تەواو و وعیەکی تەواو لەلایەن خەڵکەوە هەیە و بڕیارەکانی حکوومەت و بەتایبەتی وەزارەتی ناوخۆ وەزارەتی ساخلەمی لە ڕێگەی ئیدارە خۆجێیەکانی ئیدارەی پارێزگای دۆهۆک و ژووری ئۆپەراسیۆن لە قەزای شێخان و ناحیەکان هەمووی بۆ هەندێک و بڕیار بۆ سەلامەتی هاوڵاتیانە لازمە ئەو تەوعیە بە تەواوەتی تەزبیت و بچەسپێت لە لای خەڵک و لایەکی دیکە دەستخۆشی بۆ هێزەکانی ئاسایش پۆلیسی ناوخۆ پۆلیسی هاتوچۆ دەکەین و تیمەکانی ساغڵەمی بەتەواوەتی شەو و ڕۆژ لە خزمەتی هاوڵاتیانن. ئەکرەم دەروێش گەلی کوردستان شێخان